Jinek, şoreşkerek, hünermendek. Merziye Rezazi. Ango Merziye Feriki. Merziye Rezazi di sala 1958 de li bajarê Mêrîwanê yê Rojhilatê Kurdistanê ji dayîk bû. Di temenekî biçûk de eleqeya wê ya muzîkê dest pê dike. Di piçûkatiya xwe de bi xweşikbûyîna dengê xwe kesên derdorê xwe dixebin bandora xwe. Ê ku li ser wê bandor kirine, jinên Kurdên hunermend yên wekî Meryem Xan, Nesrîn Şêrwan, Ayşe Şan, Gulbahar in. Merziye Rezazi ji ber nasnameya xwe ya jin û Kurd di jiyana xwe de pirî caran rastî zehmetiyan tê. Zehmetiya ku ewilî dikişîne di aliyê zimanê dayîk de ye. Li malê Kurdî qise dike, lê wextê ku ji malê derdikeve mecbûr dimîne Farsî qise dike. Eşqa Merziyeyê ya li ser hunerê ku di pergaleke metînger de peyda bûbû, bû sedem ku li gelek zehmetiyan re rû bi rû bimîne. Wan zehmetiyan bi mezinbûna xwe re fehm dike. Bi taybetî jî pêşiyê malbata wê naxwaze stranan bibêje. Ji ber ku civakê stran gotina jinan neyînî didît. Berê her çeştê malbatê min bixwe bû. Dayk û bavê min, xalê min wan nehêştin. Wan li min dixistin digotin şermizarî ye, tu wekû kiçik stran dibêjî. Piştê we civakê Kurdî bi rastî civakekî pir paşketî bû, ew imkan bi min neda. Ji ber wî wextê ku min bi Nasir re zewcî bi fikra xwe wisa got baş e Nasir niha stran bêje, ez îş dikarim yanî ew karê xwe dest pê bikim. Di civantiya wê de li Îranê serdestiya Şah Muhammed Pehlevî hebû û li ser Kurdan zilmekî mezin hebû. Li hemberî pêkanîna Şah ew biryar dide ku ji viya şûn de bi Farîsî stranan nebêje. Bi vê biryarê ber bi nasnameyekî din gav diavêje. Şoreşgertî. Ji radyoya Bexdayê hunermendên Kurd guhdarî dike. Bi deng û hunerên wan xweperwerde dike. Di demekî kin de li hêrema ku lê dijî dibe têkana stranbêja Kurd a jin. يريدكم ديواني كردوم اي حور ديواني كردوم الليلة دايكو بابم نازني بيغاني كردوم اي حور بيغاني كردوم Berê jî stranbêjên jin hebû. Lê wan hunermendên jin dest ji stranbêjiyê kişandibû. Li dijî bîrdoziya feodalîzmê serkeftinekê bi dest xistibû. Dibistanên seretayî û navîn li Mêrîwanê dixwîne. Dûra ji bo perwerdeya akademîk diçe sineyê. Dibe mamoste. Gund bi gund digere. Zarokan perwerde dike û bi dengê xwe yê xweş distire. Di vê demê de dibe şahîda zaxtên li ser gelê Kurd û tune hesibandina jin û keçan. Hewl dide ku jinan bi rêxistin bike. Daxwaz dikir ku jin bi rola pêşengiya civakî rabin. Di sala 1977 de tev li korê musîqayê sînê dibe. Çend caran li pêşberî gel stranan dibêje. Sala 1978 de bi Nasir Rezazî re dizewîce. Keçek wê û dulavên wê çêdibe. Di heman salê de tev li çalekiyên ku li dijî serdestiya rejîma Şahê hatiye li darxistin dibe û ji aliyê polîsan ve têgirtin. Çalakiyên ku tev li bûye dikin hincet wê ji mamostetiyê diavêjin.
bi Nasir Rezazî û Necmettin Xulamî re komekê ava dikin. Hunera xwe û naveroka stranên xwe bi armanca xizmeta şoreşê bike saz dike. Bi stranên xwe hewl dide hestên şoreşgerî di nava gel de pêş bixe. Hoşwani behrda tê xwe çawirê arayişê tewa amadê hevperkên Di sala 1979 de li Îranê rejima şah têk diçe. Lê dibin desthilatdariya Hümeynî de rejimeke nû ava dibe û rejima wê ji rejima şah xirabtir e. Hümeynî wekî rêveberiyên din êrişê Kurdan û hêzên şoreşger dike. Li hemberî van êrişan Merziye Rezazî û hevjînê wê tev li pêşmergeyên komel dibin û berê xwe didin Çiyayên Kurdistanê. Merziye êdî hunera xwe li çiyayan pêk dîne û li dijî dagirkeran jî wek pêşmerge tê dikoşe. Di wan salên li ser çiyayan de bi hevalên xwe yên pêşmerge re koreyeke bi navê Korî Bangewaz ava dikin. Gelek stran û surûdên şoreşgerî çê dikin û dibêjin. Ji bo wê dem û dever giring nîne, bi her awayî hunera xwe pêk dîne. Stran û surûdên wê ji kûçe û kolanan heta deşt û zozanên Kurdistanê belav dibe. Li Îranê bi surûda silav ji pêşmerge re dibe yekem jina Kurd ku deng daye surûdekî. Dilî pir humêdî me pêşkeş Bilingî her dî wilat ey hevalî pêşmerge Slavî gelmî dilî pir humêdî me pêşkeş Bilingî her dî wilat ey hevalî pêşmerge. Di sala 1985 de bi malbata xwe re diçe Swêdê. Çûyîna Swêdê ji bo wê dibe destpêkeke nû. Gelê Kurd wê li ser televizyonê dibîne û nas dike. Piştî ku yekem kanala Kurd Med TV dest bi wêşanê dike, ew ji hunera xwe berfirehtir digihîne gelê Kurd. Bi girtina Med TV re jî naber nade xebatên xwe. Li kanala Medya TV bi bernameya Jîlemo ku derbarê maf û piskirêkên jinan de ye, xebatên xwe domîne. Merziye Rezazî her tim li dijî dagirkerî û pergala feodal wekî jinekî Kurd li ber xwe dide. Merziyeyê bi berhemên xwe li çar aliyê Kurdistanê pêşengiya bîrdoziya neteweyî kir. Di 18 îlona 2005 de li Stockholmê li welatekî xerîb ji Kurdistanê dûr çû ser dilovaniya Xwedê. Piştî ku Merziyeyê xatirê ji me xwest, li dû xwe bi sedan berhem hişt ku ji bo jin û hunermendên Kurd bû çavkaniyeke huneriya niwaze. Li pey Merziyeyê ev yek hat gotin. Şervanekê bi biryar bû û wê dengê xwe, jiyana xwe û hemû mîrateya xwe bexşi zarokên cîhanê kir. صبلغي شنويا آيا أويا صبلغي شنويا بكم